Jineoloji û tenduristî. Mülkiye bir tane. Tenduristî yek ji mijarên herî bingehîn ên jineolojiyê ye. Herçend wek têgiheke bi nexweşiyê ve girêdayî bêzanîn jî di heman demê de bi rehetiya laşiya mirov, ahenga bijîngeha wê re û qalîteya jiyanê ve jî girêdayî ye. Di her serdemê de tenduristî û nexweşî her gav ji bo mirovayiyê bûye mijareke sereke. Bê pirsgirêkek fîzîkî, pirsgirêkên dîrûniya mirovan jî dikarin bibin sedema êş, azar û nexweşiyan. Şer, xizanî, tundîtujî, hîrs, stres û şert û mercên hawirdorê bandorek neyînî li tenduristiya kes û civakê dikin. Ji bo çareserkirina van jî divê mirov bi xwezayê re di nav têkiliyeke baş de bin. Wê demê cîhanek bê pirsgirêk dê tendurist û sexlamtir be. Mixabin di şert û mercên îroyên de xetereyên mezin hene û girîng e ku mirov bikarbin û xwe ji rewşên ku tenduristiyê tehdît dikin biparêzin. Di civakên herî kevin de mirovan ji bo ku baş bibin berê xwe dane şîfakaran. Baweriya xwe bi wan anîne û li gorî gotina wan tevgeriyane. Gelek lêkolînan nîşan daye ku jin şîfakar û an jî bijîşkên pêşîn ên cîhanê bûn. Lêbelê wekî di her warî de jin çawa ji qadên jiyanê yên din hatibûn dirxistin, di lênêrîna tenduristiyê de jî ew hemû zanîna wan tune hatin hesibandin. Mirov dikare pir bi zelalî bibêje ku zanîna jinan a dwarê tenduristiyê de bi ji dayîkbûn û mezinkirina zarokan dest pê dike heta roja mirinê didome. Dayîkek dema ku pitka wê digirî fêm dike ku ji bo çi ye. Ew dizane çi cûre xwarinan bide wê û çawa wê ji nexweşî û xetereyên derveyî biparêze. Ev jî dibe sedema ku ew bibin xwedî tecrübeyeke jiyanî. Şiyana jinan ji bo fêmkirina laşên xwe û her wiha laşên zarokên xwe şehrezayiya wan di warê tenduristiyê de nîşan dide. Di bijîşkiya nûjen de warên wekî nexweşiyên jin û zarokan, jinekolojî, pediatrî, dermankirina şewatan bi giyayên xwezayî, dermatolojî û dermankirina şikestin û ji hevketinên hestiyan, ortopedî, hemû ezmûnên pêşîn ên jinan bûn. Her wiha derman, merhem û bixûr ên ku ji bo nebatên bi destê jinan hatine çêkirin, bingeha dermansaziyê pêk dînin. Wekî din sembola bijîşkiya nûjen a ku darekê bi marê ve girêdayî nîşan dide jî ji çanda xwedawenda dayîkê tê. Şopên herî kevin ên bi mar ve girêdayî ne di peykerên xwedawenda înanna de tên dîtin. Maran ji demên kevnar ve temsîla nûjen bûn, şîfabûn, şehrezayî û nemiriyê kiriye. Bikaranîna şehmeran ku bi serê jinekê û laşê marekê ye, wekî deqşî ji bo şîfa û parastina ji xerabiyê tê kirin. Li gorî baweriyeke din jî tê gotin ku ew jehreke maran heye ku kes û tiştên xerab dikuje û yekî din jî wek derman ji bo kesên qenc şîfayî dide. Ev jî di bijîşkiya îro de wek şehr û antîjehr, antîdot tê bikaranîn. Her wiha di bijîşkiya kevin de dest jî semboleke. Li Kurdistan û Rojhilata navîn gelek şîfakarên jin dibêjin ev ne destê min e, ev destê dayîka Fatîme ye, bila şîfayê bide. Dîsa di peykeran de nîşandana kefa destên xwedawend înanna Meryema Qîs, dayîka İsa Mesîh û xwedawend Gula jî sembola şîfa û tenduristiyê ye. Gula di serdema Sümeran de xwedawenda şîfayê bû. Heman sembol di hin wêneyên şehmaran de jî heye ku wekî şîfakarê efsanewî tê hesibandin. Xwedawendên ku sembola zayîn û bereketê ne, pir caran berpirsyariya zayînên saxlem jî dikirin ser xwe. Di gelek çîrokên mîtolojîk de xwedawend di dema zayînê de alîkariya jinan dikin. Di zerdeştiyê de du milyaketên jin hene. Ameretat nemiriye temsîl dike û sembola wê nebat an dar e. Hawurvatat sembola jiyana saxlem e û sembola wê av e. Ev hemû nîşan didin ku şîfakarî pîşeyeke kevnar e û di wir de jin nipêşin. Ger yekemîn şîfakarên jin bûn, ev zanîna bijîşkî çawa ji wan û civakê hatiye wergirtin û radestê mêrên desthilatdar hatiye kirin. Zanîna bijîşkî bi piranî, bi bawerî û nêzîkatiyên felsefî re bi pêş ketiye. Herçend jinan nebatên ji bo dermankirinê di civakên çandiniyê de bêhtir bikar anîne, ezmûn, reçete û dermanên wan heta roja îro mane jî serdestiya mêranbûya sedema ku ramanên wan wekî netemam, biçûk û bêqîmet werin dîtin. Çavkaniyên nivîskî yên herî kevin di warê bijîşkiyê de di tabletên Sümer, Akkad û Asûriyan de û her wiha di nivîsên ji Hîtit û Misrîyan de tên dîtin. Di van tabletan de tenê behsa şîfakarên mêrd dikin. Yekemîn şopên dûrxistina jinan ji pîşeyî bijîşkiyê di vegotinên mîtolojîk de derdikevin pêşberî me.
خداوندên şifayê tenê wekî jin û alîkarên xwedayên şifayê de hatin hesibandin. Veguherîna gav bi gav a navendên şifayê jî ji aliyê şamanan ve dest pê kiriye û paşê kahîn, pêxember û kesên pîroz bûne xwediyên zanîna bijîşkî. Di wan deman de êdî dermankirin veguhestiya sêrbaziyê û hinekan neşûna ku bi rastî nexweşan derman bikin, ew ji bo qezencê xepandine û hêviyeke derewîn dane wan. Gava ku nexweş baş nebûne jî dîsa şifa ji dermanên jinan wergirtine. Lêbelê hişmendiya mêrê serdest ji ber çavnêbariya ev şiyanên jinan bi sêrbaziyê tawanbar kirine û heta serdema navîn jî bi vê nêzîkatiyê şîfakarên jin bi sêrbaziyê hatine tawanbar kirin û ceza kirin. Bi vî awayî têkiliya di navbera bijîşkî û exlaqê de jî ji demên kevnar ve hatiye teqez kirin. Dema ku em dîroka bijîşkiyê ya li Kurdistanê jî dikolin, her gund, malbat, eşîr û kesên ku di hin nexweşiyan de xwe wek pispor hesibandine dibînin. Her malbateke eşîrî di qadeke taybet de pisporî û otorîteya xwe bi civakê daye qebûl kirin. Li vir zanist û hêz bi hev rebûne hevwat e. Zanîna bijîşkî di destê van malbatan de bûye çavkaniya qezencê. Mixabin îro jî qada tenduristî û pîşeyê bijîşkiyê pir caran ji aliyê hin kesan ve tên îstismar kirin. Di dîrokê de veguhestina zanîniyê bi piranî bi rêya nivîsandinê bûye û bi giranî jî ji hêla mêran ve hatiye kirin. Zanîn û ezmûna jinan wekî zanist nehatiye dîtin. Çawa ku xwediyê dewletê mêr bûn, îro jî ew in, her tiştê di warê zanîn û zanistê de jî wekî yên wan de hatin hesibandin. Jin bi zanebûnî ji perwerdeyiya bijîşkî hatin dûrxistin û peyva bijîşk tenê ji bo mêran hat bikaranîn. Lêbelê dîsa jî jinan di şifakarî û pîşeyê pîriktiyê de demeke dirêj ciyê xwe yê girîng parast. Îro hemû pêşketinên di warê bijîşkî de tenê li gorî pîvanên ku ji hêla dewlet û rayadaran ve hatine danîn tên kirin. Li ser vê esasî jin dizanin ku wekî di her warî de di tenduristiyê de jî xelasbûna ji helwestên zayendperest berskirêka herî lezgîn e û ji bo wê ew têkoşîna xwe didomînin û careke din xwe bigihînin pîşeyê xwe yê destpêkê. Ronîkirin û aşkerekirina rola jinan di dîroka bijîşkiyê de tenê bi lêkolînên jineolojiyê dikare wateya xwe ya rastîn bibîne.